Dosyak Taybet ev dem û hemû demê we xweş bin şopînerên delal. Careke din em Dosyak Taybet bi hev re ne. Di 15 Kanûna 2017 an de radyoya me Radyoya Star FM dest bi weşana xwe kir. Di bin dirûşmeya Dengê Jin û Jiyanê de Star FM. Radyoya Star FM got yekem radyoya jin li ser asta Rojava dest bi weşana xwe kir. Şopînerên delal, Radyoya Star FM heft salan li pey xwe dihêlê, derbasî sala heştemîn dibe. Îro jî em ê dosya xwe de derbasî nava gel bin. Daxwazên wa, nirxandinê wa ji bo radyoya me çi ne em ê bi hev re nas bikin. Belê şopînerên delal niha jî em gel dayikekê ne li bajarê Tirbespiyê. Bi dayika heval tê naskirin. Em bi hev re dayika heval nas bikin. Ji xwe ew jî yek ji yekemîn ê ku li radyo her timî guhdar dike. Ji xwe xuyayiye jî radyo her timî li ba wê ye û li radyo jî guhdar dike. Hem tenê ne radyo ji xwe re hêliştiye, hem ji em bêjin ji keçê xwe re, ji bûkê xwe re her yek jî radyoyek jî deynaye mala wa. Niha em bi hev re ew ê nas bikin. Merheba yadê. Ehle û sehla ser çava û ser çavê me hatin. Ehle û sehla ez diya hevalim. Ez guhda ez endameke ji endamê radyo me gelekî kêfa min ji radyo re tê. Min zarokê xwe cî elimandine wî miqamî. Her yekî min radyokek dawa min got carê guhdarê radyo bin. Radyo yek şehreza dibê yek mejiyekî divebê yek dinyayê nas dikê yek her tiştî his dikê û endamê we gelekî pêşketî ne, zane ne û ji wir heta vir jî hûn ser çavê me hatin û ehle û sehla. Belê ya dê ji xwe em serbilind in yanî bi gotina te tu yek ji endameke radyoyî yan jî em bêjin tu dayika me hemiyan jî rastî em gelek kêfxweş bûn. Ya dê nirxandin ji xwe Star FM derbasî sala heştemîn dibe. Em dixwazin nirxandinê te derbarî radyoya Star FM de nirxandinê te daxwazên te. Ez li we hemûka pîroz dikim û li miletê Kurd tev de pîroz dikim û îşallah pêşketin bê û îşallah serketin cî bê ji me miletê Kurd hemûkî re û yanî endamê wa gelekî cî şareza ne û pêşketî ne û bi xwedê radyo bi wa geş e ew cî zane ne û. Belê em jî bi guhdarkirina kesên wek te em gelek geş dibin rastî em gelek kêfxweş dibin. Ya dê hûn bêhtir ji ber ku her beşek, her ciwanek, her nifşek dixwazê li strana guhdar bike yan jî dixwazin li bernameyan guhdar bike. Te wek dayikek bêhtir tu dixwazê li çi bernameya yan jî çi strana guhdar bike? Xwedê stranê kevin ji me re ka em xitiyar stranê kevin ji me re xweş in. Ê ciwan li gorî ciwaniya wa ye xweş e ji wa re xweş e. Ê me ji me re stranê kevin xweş in. Û navê çi ye ekterî cî ez li xibara dihsênim. Ez gelekî li xibara dihsênim. Şev û ro ez li xibara dihsênim. Û Belê adê axaftina te yî dawî ji bo Radyoya Star FM. Wey hûn ser her du çavê min hatin û serketin bê ji we re û îşallah li miletê Kurd Tev de pîroz bê Rabbî. Belê yadê em jî li te pîroz dikin, li hemû dayikên wek te, li hemû guhdarê xwe jî em pîroz dikin. Û emanet strana têlî carê dênin. Piştî nîroa dênin. Belê kesên ku niha li ser kontrol kesên ku vî dîmenî bibînin gereka daxwazên dayika me pêk bênin. Erê û ez ji we memnûn im. Û gelekî cî serê min bûwe bilind e û ez jî kêfa min gelekî hat ku hûn hatine vê dirê û ev muqabele min re kir û ez jî bûwe geşim û serketin ji we tev de re. Belê yadê em jî dawiyê de spasiya te dikin. Sax bî û ser çava hatin ahle û sehle. Şopînerên delal, hîn jî gera me berdewam e, dosya me bi dawî nebûye. Niha jî em li gundê Girê Pirê ne ê girêdayî Tirbespiyê. Gundê Girê Pirê hemî jî guhdarên Radya Star FM in. Niha jî yek ji wan jî li gel me ye. Em bi hev re bavê Şivan nas bikin. Ji xwe bavê Şivan jî yek ji yekemîn ê ku li Radya Star FM ji destpêka ku hatî vekirin heya niha jî li radyo guhdar dike. Em bi hev re nirxandinê wî nas bikin. Merheba. Ehlen ser çavê min kirikî bi xêr ehle û sehlen. Şona hevala Zerîn. Sax bê. Çawa ne baş in? Sax bê hela. Sax bê. Bavê Şivan em dixwazin tu ji me re an ji ber ku salvegera radyo nêz dibe em dixwazin tu bêhtir ji me re behsa radyo bikê, nirxandinê te ji bo radyo çi ne? Walla radya ma nirxandin ser nînin. Yanî beramcê wê gelekî xweş in û gelekî rengîn in û yanî di hezdiya her însanekî ye ku li wê radyoyê bihsênê beramcê wê siqafî, beramcê wê dîrokî, stranê wê, musîqê wê, stranvanê wê na radeka gelekî serbilindayî ye. Vêm kir ema nirxandinê me radyo nînin. Beramcê wê gelek xweş in. Çiqa beramcê ku pêşketî bêne danîn yanî em gelekî wê kêfa me bê. Weke çilo meselen sibeha heya beramcê sibeha meselen her kes ki xewa xwe dirabê ê ser tirmbê erebê xwe bin, ê li kanê xwe bin, ê li mala lê bihsênin. Gelekî qenc e ku em beramcê gelekî xweş deynin. Weke çi? Meselen weke mosîqana mosîqê ku ku miletê me yî Kurd hijê dike mirov deynê. Weke stranê mirov Bi şeklê weka bi erebî gotî stranê Feyrûz in, stranê erebî ê ehlê minteqê ê jiyan dikin di minteqê de çi kurd bê çi ereb bê te fehm kir. Yanî çiqa beramcê ku xweş û tarîxî û bêne danîn beramcê tarîxî bêne danîn miletê me Ji milet vî miletî re bê xuya kirin, welatê xwe nas kin, mafê xwe nas kin, zanibin bi inu ew welatekî me heye divê em li vî welatê xwedî derkevin. Çi nehiya siqafî bê, çi nehiya dîrokî bê, gelek tişt hene divê mirov welatê xwe nas bikê. Ev beramcê ku radiya me diqedimênê hêviya me ew a ku di destpêka sala werê de, sala nû de ku wa beramca deynin ji ve cîrê ku ku nû dirabin bidine naskirin welatê wa. Welatê me welatekî welatekî dîrokî ya. Welatekî ji tarîxê berî zayînê bi sedê sala ya. Divê mirov her tiştî ji cîrê xwe re, ji eciyarê xwe re ê Kurd çi Ereb bê ê di vir de jiyan dike, çi Kurd bê xas welatê xwe nas bikin. Mesela Kurdistana Başûr heye, Kurdistana Bakur heye, ya Rojava heye. Welatekî gelekî dîrokî ye, xeyr û xeyratê wê zehf in. Yanî di kêm welata de zîv û zêr di welatê me de hene, di welata de hene, di welatê me de zîv û zêr hene. Zêrê reş heye di welatê me de, xêratê me zehf in. Çi bê? Û saeta we xweş. Belê ew ji xwe niha jî xuya ye tu radyo jî guhdar dikî niha jî radyoya te jî pêxistiye. Daxwazê te ji bo radyoya Star FM çi ne? Daxwazê me çiqa beramcê nû bêne danî niha me da xuyakirin. Çiqa beramcê pêşketî deynin îro cîlê me nema li wa tiştê kevn dihisênin çiqa tiştekî pêşketî bî dîrokî bê cîlê me lê dihisênî ev ecyalê ku werin ke kurd yanî beramcê xwe jên ê siqafî xaseten ê siqafî siqafeta miletê kurd ev xortê werin welatê me pê wa bidin denaskirin. Daxwaziya me ev e û saeta we xweş. Belê ya û em jî spasiya te dikin û salvegera radyo em li te jî pîroz dikin û li hemî guhdaran pîroz dikin. Ez diya hevendim ji bajarê Tirbespiyê me dixwest em di axaftina çend axaftinê bêjin di heqê ragihandina Star FM de. Ji bo salvegeran nayê, salvegeran nayê em pîroz dikin li hemû kesî û li kesê bi taybet li kesê tê de kar dike. Ev ragihandin jî ragihandineke baş e. Milê jinê pêk tênê, kesê tê de kar dike jin in. Ew jî serkeftineke ji jinê re em bêjin, ragihandineke xweş e. Belkî ev heşt sal e wê ye. Kesê tê de ji xwe deng dike, kesê guhdarî wê dike. Em yek ji wa kesan e. Bernameceyê minewع in, bernameceyê wê gelek weke em bêjin gelek mijara tê de dibêjin. Mijarê zaroka, mijarê jin, mijarê hemû kesî ye. Weke em bê şamil e ji hemû mewadîa re û em serkeftinê ji hemû kesê tê de kar dike û serkeftinê jî ji ji endamê tê de kar dikin ji ber û em vê sala salvegera wê jî li hemû kesî pîroz dikin. Belê şopînerên delal niha jî em li gel zarok ne gelek şêrîn in. Rastî me dixwest derfet hebane, me dixwest em li derve bi war çêbikin, li hewşê bi war çêbikin. Lê awa em bêjin nek barana û dinya sar e jî me dixwest em li vê dirê li gel wana em ê niha bi hev re va zarokên xweşik û delal nas bikin. Merheba ji we re. Erê. Tu çawa yî? Baş im. Dikarî xwe ji guhdara re bidî naskirin? A. Sîdar Omer. Ser her du çava Sîdar. Navê te? Şiyar. Şiyar ser her du çava navê te? Nalîn Sîrac Ehmed Refa Pêncama. Ser her du çava Nalîn. Ji xwe Nalîn, Şiyar, Sîdar bûne mêvanê me îro. Ji xwe salvegera radyo nêz dibe. Me bi gelek kesa re çêkir, me dixwest em zaroka re jî çêbikin. Zarok pêşeroja civakê ne. Ê ku her timî li me guhdar dikin ji xwe di gundê Maşoqê de taybet hemû zarokên wek we hemî li me guhdar dikin, tevlî bernameya me dibin. Em dixwazin li gel Sîdar dest pê bikin. Sîdar tu çi ji Radyoya Star hez dikê? Tu çi bernameya bêhtir guhdar dikê? Stran hene û diyarî hene û pirs hene. Belê. Tu carna bi ser ketiye te diyarî biriye ji Star FM? A. Belê. Tu dê yanî ez Sîdar tenê ji bernameyê zaroka bêhtir hez dikê. Daxwazên te çi ne Sîdar ji radyo? Daxwaz çi ne? Daxwazê te tu dixwazî em çi pêşkêş bikin ji we re? Hûn çîroka dixwazin, hûn strana dixwazin? Çîrok. Belê. Em herin gel Şiyar. Şiyar daxwazê te ji bo Radyoya Star FM çi ne? Stran in. Weke pirs ew jî û hevok in. Tu li çi bernameya dihsênî Şiyar? Ya ya Star FM. Ya zarokan ya înê. Belê tu li bernameya pêşbirkê dihsênê. Te diyarî li gel Star FM birina? A. Belê ez bawer im tu gelek caran jî bi ser ketiya. A. Belê em herin gel Nalîn jî. Nalîn em dixwazin nas bikin tu bêhtir daxwazê te ji bo Star FM çi ne? Bêhtir tu li çi guhdar dikê? Beriya got daxwazê xwe bêjê tu li çi bernameya guhdar dikê? Ez guhdarî ya Star FM dikim. Zarok e roja înê de û em çîrokê wa dihsênin, stranê wa xweş in gelekî û xilas. Belê Nalîn gotine min dengê Nalîn pir xweş e. Lê beriya ku em stranekê ji te guhdar bikin, em dixwazin tu daxwazê xwe bêjê tu çi ji radyoya Star FM dixwazê ji bo zarokan taybetî. Çîrok û diyariya wa hene û de çi? Belê Nalîn daxwaza diyariya ji Star FM dike ez bawer im. Belê em bi hêvî ne ku tu bi ser bikevê di bernameyê me de. Stranê bêjim? Belê şopînerên delal me destpêkê de jî got dengê Nalîn pir xweş e em ên ha bi hev re dengê Nalîn guhdar bikin kerem ke Nalîn. Qumrîkê wez romî me belê delalê wez romî me Qumrîkê wez romî me belê delalê wez romî me Kumsor û efendî me belê kumsor û efendî me Qurban çavên reş belek aşiqê keçika gundî me Qurban çavên reş belek aşiqê keçika gundî me De yar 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 de yar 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 De yar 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 de yar yar. De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê Kevoka ser min hare Belê delala ser min hare Kevoka ser min hare Belê delala ser min hare Heyran çavên reşbelek Ketiye destê neyara Qurban çavên reşbelek Ketiye destê neyara. Belê dengê te her hebe Nalîn dengê te gelek xweş bû ka çopkekê ji Nalîn re bîn. Belê şopînerên delal niha jî em li gel ciwanekî ne ji gundê Maşoqê em bi hev re wî nas bikin. Merheba. Ya lew sala ser çava. Tu çawa yî? Walla tu sax bî elhemdulillah hema hûn baş bin. Sax bî spas dikim. Destpêkê xwe ji şopînera re bidê naskirin. Ez Mihemed Sîrac Ehmed ji gundê Meşoqê girêdayî navçeya Terbespiyê me. Belê. Belê Mihemed em dixwazin te wek ciwanek bêhtir em bêjin li Radyoya Star FM tu ji yek ji guhdarê wê yî, tu bêhtir li çi guhdar dikî? Belê rast e walla em gelek cara tevlî vê bernamcê bûne û em li hemû dema em lê guhdar dikin ê roja îna ya pirsa ku dikin em li ê dîrokî ê ernîgarî yanî tiştekî em nizanibin jî wexta ku pirs dikin em çin em ji xwe re lê digerin em bê divê em wî tiştî ji xwe re nas bikin. Lêkolîn dikin ji xwe re. Belê em ji xwe re em lêkolîn dikin em lê digerin hem fêde ji me re jî û ji wa re jî û hem Dema me jî pê der xweş derbas dibê. Belê Mihemed wek ciwanekî di gundê Maşoqê de ez barim hûn ciwan hûn nav hev de digerihin jî çiqas em bêjin li radyo di vî gundî de guhdar dikin. Xwedê yanî baş hene dor belkî 20 Belkî zêdetir jî lê guhdar dikin û behsê dikin nav hev de. Mihemed ciwanên wek te em bêjin daxwaza wa ji bo Radyoya Star FM çi ye? Di milê strana de, di milê bernameya de hûn çi dixwazin bêhtir guhdar bikin? Xwedê yanî em dixwazin ji aliyê ziman ve werin danîn gelek tiştê wilo mirov nizanibê bidine xuyakirin ji aliyê dîrokî de. Stran strana derxin em guhdar kin stranê berê ê em ji xwe re li behsên û guhdar bikin. Belê dawiyê de dixwazî çi bêjî? Xwedê di dawî de em gelekî spasiya we dikin ser vî karî ser vî karî ku em pê dirabin û pê diteebin û em dîsa spasiya we dikin ser hatina we cem me û em gelekî kêfxweş bûn bi vê hatinê û em spas. Belê em jî dawiyê de spasiya te dikin Mihemed kêfxweş bûn. Em bi xêrhatina we dikin. Em gelekî kêfxweş in bi hatina we û bi vî karî wey pîroz. Bi rastî ev radiya hanê hatiye avakirin karekî pîroz dike di vê civaka hanê de. Bi hatina we yê vê dê jî em gelekî pê kêfxweş in. Bi rastî bernameyê we Yanî gelek pirsgirêkê civakê çareser dikin û zimanê me jî pêş dixin. Ji milê zaroka ve, ji milê civakê ve, ji milê dîrokî ve, erdnîgarî ve em bi rastî gelekî pê kêfxweş dibin û bi malbata xwe jî em beşdarî ve bernameya dibin. Ez jî weka oldarekî ez Melayê gund im, melayê gundê Maşoqê me. Navê min Sîrac e, Sîrac Ehmed. Ez li vê dê me 14 sal û hem ez mamosteyê zimanê Kurdî me jî. Lê belê em wextê em guhdarî va tiştê wilo radyo bê an televizyon bê an tiştkî wilo dibê em pê kêfxweş dibin. Û ji ber ku çi ji ber ku çanda me zengîn dike, ji ber ku zimanê me bi pêş dixe û dîroka me winda nake, dîroka me digerê, dîroka me winda nake. Tiştekî gelekî baş e. Lê hê jî wextê pêşketin hebe û. Hûn dakevine nava milet û kul û derdê milet nas kin, hûn çanda milet nas kin, folklorê me em çiqa pêş bixin tiştekî herî baş e bi rastî. Ji ber vê yekê jî em dixwazin bernamene nû em pêşinyar dikin bername hebin. Bernamcê wêjeyî ez pêşinyar dikim. Bernamcê wêjeyî ku li ser nivîskara, li ser helbestvana. Ew bernamic ê jînameya helbestvanekî diyar bike. Yanî weke em bêjin Seydayê Cegerxwîn jiyana wî, karê ku kirî, berhemê wî teva diyar bike. Weke Seydayê Tîrêj, weke em bêjin Seydayê Keleş, Osman Sebrî, Hetanî ê berê weke Ehmedê Xanê yan Melayê Cizîrî ev tev jî û hîn jî gelek hene belkî nifşê nû wa nas nakin. Em dixwazin ku li wa bidine diyarkirin, helbestê wa bêne belavkirin. Yanî mixabin ev nifşê nû kêm in ê ku li pirtûka divegerin yanî niha dîwanê Cegerxwîn em bêjin heşt in. Belkî li ba geleka nîn in. Wextê ku bêne belavkirin, bêne weşand weke radyo de tiştekî gelekî baş e. Yan dîwanê Seydayê Tîrêj yan xeyrî wanê ji wa helbestvanê me wilo navdar tiştekî gelekî baş e. Ji xeynî wa jî bernameyê dîrokî wextê ku pêş bikevin bernamceyê dîrokî ser dîroka Kurdistanê, ser dîroka cîhanê, şoreşê ku cîhanê derabûna hergav Di weşanekê de, di bernameyekê de tiştekî wilo bê pêşkêşkirin gelekî baş e. Û ji xwe em bi rastî gelekî kêfxweş in bernamcê pêşbirk a. Pêşbirk bi rastî tiştekî gelekî balkêş in û kêfa zaroka ji ware tê. Bernamcê pêşbirk a tiştekî pêşketî ye û hem erdnîgarî, dîrokî, çandê ji hemî aliya ve bi rastî zarok gelekî pê têne girêdan. Ew jî bernamicine baş in. Em salvegera heşta pîroz dikin. Em salvegera heşta ya damezrandina vê radyoya ha em pîroz dikin û em hêvî dikin ku hê jî pêş bikeve û gelekî gelekî spas ji we re û gelekî bi xêr hatina we dikin careke dî. Ev helbesta hanê min vîsand ji bona gundê Maşoqê. Bi navê gundê Maşoqê di cejna qurbanê de me nivîsand û me ji gundiya re diyarî kir. Gundê Maşoqê. Ez çûm gundekî pir xweş û delal, di nava wî de nêzî 200 mal, hawîr dora wî gul û şînahî, di dilên wan de evîn û şahî. Dikanî hene pir zelal û xweş, dil û canê min bi wan dibê geş. Bi av û bexçan gelek bi av û bexçan gelek zengîn e, kulîlk û nêrgiz tev xemilî ne. Paşê jî Ajansa Rojnews tomarkirinên nerast ê Asayişa Duhokê bi tundî red kir û şermezar kir. Her wiha daxwaz kir ku hiqûbeta Silêman Ehmed di zûtir dem de were. Hezar anku 50% şîniyên Hesekê mazot wergirtine û heya niha jî wergirtina wê dewam dike. Belê şopînerên delal li vê dirê jî dosya me bi dawî dibe. Ji xwe me li Tirbespiyê çêkir û hem me li gundê Maşoq û Girê Pirê jî çêkir. Ev guhdarê me yê ku li me guhdar dikin her timî ji destpêka radyo ve heya niha jî li me guhdar dikin bûbûn wek beşekî ji radyoyê. Ji xwe di dawiya dosya xwe de jî em salvegera radyo li hemû jinên cîhanê pîroz dikin, li hemû guhdaran pîroz dikin, li hemû dayikan pîroz dikin û bi taybetî jî li ekîpa Star FM pîroz dikin. Dewleta Îranê nehiştiye ma.